Vê carê Foksa Festîvala Dihokê ya Fîlman li ser koçberiyê bû. Ji ber wê yekê jî şeş fîlm li kampa Domîz ya koçberên Rojavayê Kurdistanê têne nîşandan. Domîz ji xwe mezintirîn kampa koçberan e, nêzîkî 40,000 xelkê me yê Rojavayê Kurdistanê li wê derê dimînin. Vê ji we re bêjim, doh fîlmek hate nîşandan xelkê gazin dikirin. Yanî yên ku fîlm nîşan dane derhêneran gazin dikirin, digotin kêm xelk beşdar bûne. Hêvî dikim xelkê Domîzê jî baş beşdarî temaşekirina wan fîlman bibin. Di perawêza gera nehemîn ya Filmevîstavala Dihok ya Nîvdewletî de di duwemîn roj de ya nîşandana filman li kempa Dumîs li Dihokê birêve çû. My name is Adem. Ew filmê hatiye nîşandan bi navê Pîrebûk bû ji Bakurê Kurdistanê ji derhênana Lutfu Erdem. Yekem car e ji neh gerên Filmevîstavala Dihokê film li kempa Dumîs dihêne nîşandan. Û îro ev filmê xwe eynî li vê derê pêşkêşî va penabera dikin. Em gelekî pê kêfxweş bûn û em hêvî dikin ne bes îsal tenê bî, em dixwazin ku her sal jî kê berdewam bê bi rastî ev eflamê hinekî ku werine nava penabera. Ji ber ku hinekî ji azarê wan, ji êş û azarê wan di nava va filma de hene. Rabtekî gelekî qewînê heye navbeyna vê fêstevalê de û koçbera de, çimku rîsala vê fêstevalê koçberî ye. Gelek me li vê rê hene wekû akter, wekû sînemakar me hene li wekû kampa Domîz lê me derfet nîne ji derve em kar bikin. Ser wek gotî nava filmî sînemeyê wek belkî em kes ne gotî em bibîn em jî karibin wekû kesî dê min ji derveyî kampê derkem ji xwe re gotî sînema ji xwe re tê de kar bikim. Peyama ev sala ya filme Vîsavala Dihûk koçberî ye. Lewma blokek ji şeş filmên kurdî yên dirêj li kempa Dumîs dihêne nîşandan. Yanî eve çend salê borî koçberî gelek gelek nişe bû. Êdî ye ku ev koçerkên hemî pirrikê qaçax bûn. Êdî di ava de dixendiqîn, ser sînora de hatine kuştinê yanî û bi dehan kes yanî bûne qurbanî. Êdî ev mijare bû mijareka çawa dibêjî bû dengoyekê cîhanî dinya hemî sert axivîte. Vîstavalê jî wisa biryar da ku evî hedesî evan evê meselan van karesata koçberiyê û dîsa qurbaniyê tu wan re bikete mijara Vîstavalê. Ji ber hindê jî biryar hate dan ku madem koçberî ye em beşekê Vîstavalê bîne nav awaran de. Di gera nehemîn ya Filmevîstavala Dihok ya Nîvdewletî de 98 film dihêne nîşandan. 51 film ji wan a biyanî ne û 47 kurdî. Jimareka zor ya rêkxirawên nîvdewletî xwe ji kempên aware û penaberan yên parêzgeha Dihokê vekêşayne. Gera nehê di filmevîstavala Dihok ya nîvdewletî de xastiye ku mijara xwe ya serekî bikene koçberî da ku êş û azarên kempên parêzgeha Dihokê bigehîne cîhanê bi rêka vîstavalê. Huner Reşîd, Rûdaw, Kempa Dumîs. Mala we ava we temaşe kir heta bulteneke din di xweşiyê de bin xatirê we.